Sekreterê Partiya Pêşverû a Kurd li Sûriyeyê Ebdilhemîd Derwîş ragihand, PYD siyaseteke diktatorî bê tu nîşanên demokrasiyetê birêve dibe. Lê di heman demê de pêwist e cudahî di navbera wê partiyê û hêzên parastina gel de bê dîtin. Doh Derwîş di hevdîtinekî de li gel ajansa AKI ya Îtalî got ku tişta partiya PYD dike heman kiryarên rejîmê ne û tekez kir ku hemû hewl bo rêkeftinekî ji aliya tevgera siyasî ve bê wate bû û berdewam ma li ser kiryarên xwe. Lê bal kişand ku pêwist e cudahî di navbera wan û hêzên parastina gel yên ku tenê şirîkê wan di nav û jêdera wan de PKK ne bê dîtin. Derwîş bo vê mijarê serbar kir ku cudahiya sereke ew e ku ew hêz şerê DAIŞ û grûpên tundrew bi mêranî dike û ev yek dihêle wek mirov û kesekî siyasî rêzê li wan bigirim. Lê rexneyeke tekane ya min li wan heye ku rê dide hin pêkhateyên din li gel wan şerê dijminên Kurda bikin û tometa valakirina deverê ji pêkhateyên wê li ser wê hêzê red kir. Sekreterê Partiya Pêşverû a Demokratîk ya Kurd li Sûriyeyê geşbîniya xwe di derbarê têkiliya di navbera Kurd û Ereban de li deverê nîşan da û tekez kir ku ji serdemê Be'es bi gelekî baştir e û wê baştir bibe jî. Derwîş got ku ne ji berjewendiya Kurdan e ku li ser parçebûna Sûriyeyê erê bikin û divê xebatekî ji bo Sûriyeke azad û demokratîk bikin. Hemîd Hac Derwîş di dawiya wê hevdîtinê de dibêje ku dema em dibêjin ku Kurd cudabûnê naxwazin, ji ber ku ne di berjewendiya wan de ye di vê qonaxê de. Ev sebaret bi Kurd û mijara netewiyê ye û parçekirina Sûriyeyê li ser bingeha olî û mezhebî ji aliyê gelê Sûriyeyê ve nayê qebûlkirin. Menal Mihemed, Ark.